Kî ne? Ev termê li erdê Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ew bi destê kesên nenaskirî li Brazîlê hate kuştin. Zêdetirî 10 rojan di ser vê bûyerê de derbas bûye û heya niha termê wî li Brazîl e û malbata wî nikare çareyekê jê re bike. Ele tava de costa, ele tava de costa. Hevjîna Mihemed Sebrî behsa wê yekê dike dema ku li gel zarokên xwe amadekariyên çûna Brazîlê dikirin lê piraniya bizavên wa ser neketin. Heya ku nûçeya kuştina mêrê wê belav bû. Teleb ziyara ji me re hat ev sê meh teqrîben hatiye ev vîza em nikan derxînin. Yanî em mecbûr em vîza divê her Bexdadê û em Kurdê Sûrî ne em nikan hen Bexdadê û sê heta ez karim jî sê zarokê hûr min re ne xwe siwam jî li erdê yanî miqade. Yanî wedayê min gelkî yanî zehmet bû ez herim. Hevjîna Mihemed Şêxmûs balê dikişîne ser wê yekê ku wan nexşeyek ji pêşeroja xwe re danîbûn. Lê bi kuştina hevjînê wê ew nexşe û ew pêşeroj ku ji xwe re danîbûn ber çavê xwe bi dawî hatin. Ke pîrek yanî la hewle wela quwet illa billah yanî roja min ji mir diheddan bi ez ê çilo bimeşim. Taban min xwe min dixwest min dixwest zilamê min ji mir wedayê min yanî roja min bihedidîn. Ê ew çû kî me ma kes kî me nemayî. Yanî ez û hersî zarok in yanî ka ez ê çilo bikim. Kes tune alî me bike yanî ez minezame me xwe avêt minezama em xwe davên kê kes nikare misaeda me bike. Mihemed Şêxmûs ew bi tenê şixulkirê mala xwe bû û diya wî li cem wî bû û ew xwedî dikir. Niha diya wî nexweş e û ew ji hişê xwe ketiye. Hevjîna wî dibêje wî em xwedî dikirin lê bi kuştina wî tu xwedî ji me re neman. Zarokên têr bavê xwe nedîtin yanî nedîtin. Hemî ev 11 sal min jî ew xweşik nedîtiye. Timî mecbûr bû yani timî mecbûr bû nû barî giran bû barî gelkî giran bû. Yani emelî ez emeliyê der bavê xwe emelî kir cayî nexweş diket. Wallah dihat îcazê malê jî me ew nedît. Yani giş textor ana textorê ê Hewlêrê giş me nas dikin. Û Sûriya jî wilo bû. Û ew ew nexweş bû. Yani em net yani zarokê xwe xweşik hemêz nekiriye. Ya bavê xwe kirin bes ka ez xwestim her bê mar ji bo rehetî rake û rehetî nemire bes keyfa min gelkî jê re hat. Bes ka çû. Malbata ku li paş Mihemed maye ji diya wî jinek û sê zarokan pêk tê. Niha ew malbat di rewşeke xirab de jiyana xwe derbas dike û tenê hewara xwe digihînin dezgehên xêrxwaziyê alîkariya wan bikin. Malbata ku di vî xanî de neştecî bûwa wa her û her çaverê dikir ku bigihêjin Brazîlê û jiyaneke xweş derbas bikin. Lê bi dawî anîna jiyana xwedanê vê malbatê li Brazîlê kir ku xewna wa bi gihiştina Brazîlê û derbasbûna jiyaneke xweş betal bibe. Aştîtîşê Rûdaw, Mala Omer, Hewlêr.